baş. Hevalên hêja temaşevanên bi rûmet em ser Arwar TV de. Îro dîsa em ê rojevê nîqaş bikin. Ser Arwar TV bêguman em pir bernameyan weke bernameyên rojev çêdikin. Bi taybetî dema em Kurdî de axifin, bêguman em rojevê nîqaş dikin ji ber ku Arwar TV weke kanaleke taybetî rojevê dinirxîne. Yani ser Arwar TV em bi giştî rojevê dinirxînin. Tenê rojeva parçeyeke Kurdistanê ne, her çand parçeyên Kurdistanê de jî dema tişteke biqewime bi taybetî mijara bernameyên me dibe ew xal. Ji ber vê yekê jî îro dîsa em ê rojevê nîqaş bikin. Bi giştî em ê rojeva Kurdan nîqaş bikin lêbelê tê zanîn ku niha vê demê bi giranî di rojeva Kurdan de rewşa Bakurê Kurdistanê û her wiha rewşa Tirkiye heye. Rojeva ji bo me qet di rojevê dernakeve. Belkî we dîqet jî kiriye di bernameyên Arwar TV de em di hemû bernameyan da behsa rojeva jî dikin. û xalekî din jî di hemû hema bernameyên Arwar TV de em behs dikin, ew jî rewşa Selahattin Demirtaş e. Em bi giranî di hemû bernameyan da behs dikin. Hin kes mümkün e dixwazin belkî Selahattin ji rojevê derxin bidin ji bîrkirin lêbelê em ji bîr nakin. Ji ber vê yekê jî em di hemû bernameyan da behsa Selahattin Demirtaşî dikin. û her wiha em ê hinekê rojeva dîaspora Kurd jî bînin ziman. Gelo dîaspora Kurd derbarê pêvajoyê de çi difikire, her kes bi gorî xwe tiştekê dibêje. Bêguman tiştê ku em bi vê derê bêjin jî bi navê dîaspora Kurd divê neyê fêmkirin. Em ê nêrînê xwe bînin ziman. Bi kî re îro em ê rojevê nîqaş bikin? Bi heval Veysî Işık re. Ji vir demek borî heval Veysî Işık beşdarê bernameyeke bû bi Tirkî tevî Murat Akbulut'la me bername çêkiribû ji wê derê ve mümkün e hûn nas dikin. Heval Veysî bixwe li Almanya jiyan dike û demeke dirêj e. Rojevê jî ji nêz ve dişopîne li ser cur ve cur platformên medya civakî jî nêrînê xwe tîne ziman. Heval Veysî tu xêr hatî. Silav dem baş, xweşan xweş, silav ji bo te û ji bo hemû temaşevana û bername dîsa dubare em te jî bername jî pîroz dikin. Spas. Hêvîdarim tu başî li Almanyayê. Belê em baş in, em li Almanyanın yani wek hemû Ez jî vê sivê li Almanya bûm lêbelê ez niha li Fransa me. Hewa van dere tu zanî êdî sar dibe lêbelê em serhedî ne ji bo me serhediya hewa sar pir zêde jî bi bandor nabe. Ne wilo? Belê serhedê bajarê sermayeyê ê Seqemê ye ê berfê bû. Zarokatiya me nav 2 metre berfê da derbas bûn. Em wisa me dest bi jiyanê kir. Her çendî pişt em koçberê metropola bû hinkî rewşa em bêjin a di warê xwezayî da a di berf û baranê da rewşa welatê em lê dijiyan hinekî guherîn ama ev zarokatiya me ev rihê wî ye ku ê wî serma serhedê berf û tîpiya wî di me da mayînde bû yani. Belê. Heval Veysî derê ku tu lî tu li nîzikê Kirnê Bonê li wê derê ez bawer dikim ev demeke dirêj e zêde berf nabare zivistana ne? Yani demek ki ez 7 sal li birim yani berfekî wisa dijwar ez bêjim min dîtiyê na yani berfa ku 7 sal li birim a herî zêde min dîtiye dikarim bêjim yani belkî 30 santim veya 40 santim yani ne giştiye nîv metrê wisa berfa herî zêde dijwar bariyê min dîtiye. Kêm tê ba 2 sal jî taybet yani daha berfema mîna ku nayê yani jî tê jî em bê şevekî were roja din veya 2 roj pê da tu mêze dike way Helyayê ji ber ku welata tenê ne welatê berfê ye
baran jî şilî jî zêde dibarin. baran dibare li vêderê. Evet. Lêvelê yani rewşa xwezayê guheriye mesela ji vir 15 sal berê tê bîra min li vê derê sînorê Fransa û Almanya li eyaleta Baden-Württemberg zivistana berf dibarî heman nîzikê mehekî du meha jî berf dimal erdê. Lêbelê va nîzikê 10 sal e hema zivistana berf tune. Carna hebe jî êvarê tê sivê zû em radibin çûye. Li Kurdistanê jî rewş guheriye. Mesela li Serhedê bi taybetî li Vartoyê tê bîra min zarotiya min de berf nîzikê metrekî metre û nîv dibarî. Niha ez dipirsim dibêjin zivistana pir kêm berf dibare. Berf nemaye li Serhedê jî bi giştî yani rewşa hewayê guheriyê hemû deverê dinyayê diguhere. Tesîra xwe Kurdistanê jî kirî. Belê. Taybet gim yani hinkî diwarê xwezayî da jî hinkî veguherandin têda çêbû. Baraj û pêşa avê û girtin ev tiştana jî hinkî li yani li asta herêmî da li tesîr dike. Li hewayê tesîr dike. Ew barajê lû çêbûne ez bawer dikim rewşa xwezayê pir guhertiye. Ew nayê bîra min yani mesela dema ez li wê derê bûm serçemê Muradê tune bû. Baraj tune bû. Niha wan dere hemû biye baraj rê jî guhertin ez bawer dikim vêya ji Vartoyê diçe Mûşê. Belê ev rêyana jî guherîne lêberê hîna nebû nisîb me pêl wan rêya nekir yani piştî guherandinê. Eger ku me hiç çentê xwe jî amade nekirîn. Eger şekî biguhere îmkan û derfetê em çente amade bikin hevin wê demê bibe nisîb em bêjin wan rêyana ji nû va têda bimeşin em ê bibînin. Belê. Pekî te behsa çente kir. Rewşê çawa dibînî? Rewşa bi giştî rewşa Tirkiye mesela em bi taybetî Kurdên Bakur hineke zêdetir bi rewşa giştî ya Tirkiye va girêdayîne. Mesela eğer mijar bibe amadekirina çante, mijar bibe çûyîna welat bi rewşa giştî ya Tirkiye va hinekî girêdaye. Rewşa Tirkiye bi giştî çawa dibînî? Yani rewşa Türkiye bi giştî aslında diyar e pir zêde wisa tiştekî taybet meru ser bisekin meru şîrove bikin yan jî meru lîkolîn bikin ku ecêba heqîqet diwarê dîtibariyê da tiştê heyî û tiştê ku nexwiyayî ecêba ji hev cudanin dibin da tiştê veşartiyê rewşa wî a aborî a siyasî a civakî a çandî a ehlaqî yani a hukukî ecêba tiştê ku mirov nebîne li ber çav nexwe mirov bigere lîkolîn bikin wek lêgerekî yani tiştekî wê wisa tune hemû tiştê we esas vekirî li ber çav dimeş. Mesela van rojan rojnamevan zêde têne girtin. Zextekî mezin li ser herdorên rojnamegeriyê heye. Yani di Türkiye'de em bêjin çapemenî yan jî rojnamegerî tu wextê azad nebû. Yani her gav dibin êrişa da bû. Yani ji wan re sînor dadanî sîstema heyî. Di nav çerçeva wî sînorê da yani ne li gorî pîvanê ku çapemeniyê ê esasî. Li gorî pîvanê ku hesasiyetê dewleta netew, dewleta Tirk eger ku li gorî wî di wî qadê da bimîne di wî çerçevê da pergarê rê dida ku karê xwe rojnamegeriyê bikin û anha hinekî daha wisa daha ew teng kiriye idî ji em bêjin bêka dewleta netew bêdektir îro îxtidara heyî desthilatdarê heyî teng kiriye anî hatiye hinekî bi wan û ev qilanekî li derdor wan hene bi wan bagirê danin hey pêda zextê li ser çapemeniyê ê rojnamegeriyê yani li gorî em bêjin Tirkiya kem dibêjin wisa dibêjin divê Tirkiye kem xirabtir bû di hemû beşê xwe da hemû warê jiyanê da ne wisaye yani ez wî baweriyê da ninim ez wisa bawer dikim ku ew Tirkiye ku dibêjin xirab bû ji Tirkiya îro di gelek hala da gelek baştir bû di warê taybetî çapemeniyê dibê warê siyasî da dibêje belê bêhtir ê ku di hedefê da di hemû tişta hemû beşya da beşê jiyanê da beşê karê xebat da ê zext li ser bêsînor bû û bênaber bû Kurd bû. Êja anha nemgotiya wisa teng kir anî hat bi îxtidarê û kesayetê ku em bêjin ev hêzekî grûpekî li derdorê wan kom bûne li ser berşewendiyê xwe esasî
لهب کرنن yani ani hati boğer bagire dedim bekawan na bu salê nakin bu dest nişan nakin ama vakti kutur pratik adınlar PKT wan dınarı tümezet ki ani hati tene bu wan bagire dayın dibêje kes êrişê wan nekin kes didi jî wan kar û xebata nemeşînin kes didi jî wan yani her çendî karê we bijî berpirsiyarî we bijî eger ku zirarê dikînin berjewendiyê wan wê demê sînorê xwe wê derê خود بکن لوی داری دشون خدا بمینن یعنی دایاتمه که وسه هی دجور دا چاپمنی جبیا پارا خود گره بخوازن نخوازن yani gerek jara kurda dedi var yek bala tebikçinin nava devleti de taybeti deman dibêjin devlet yani ji 2022 vir ve pardon ji 2022 ve 23 sale AKP tê bîra mirov û ji hema nêzîkî 10-15 sal vir ve jî AKP û MHP tê bîra me qasê tê dîtin van rojan bi taybetî di nava dewletê de di nava cur ve cur baskên dewletê de nakokiyên pir mezin hene ji ber vê yekê jî mesela rojnamevanên ku heya niha me weke prensê AKP didît yên weke mesela Mehmet Akif Ersoy hebû vana ji çav hatin derxistin yani merû nizanin sibê kîjan rojnamevan yani ne rojnamevanekî ku niha di muhalefetê de ye ku nêzîkî AKP û MHP'ye jî merû nizanin kîjan kengê were girtin yani wilo zexteke li dij rojnamegeriyê li dij azadiya fikir baskê xwe di nava hikûmetê de jî di nava em bêjin AKP û MHP de jî dirêj kiriye ne wilo belê yani ne em nikarin bêjin yani AKP jî homojen nene di warê fikrûraman da yan jî em bêjin ew berjewendî pratikê wanê ku li ser li hev kirinin bi hev re dimeşin di wan da jî hinek tişta di navbera wan da cudahî derdikevin di navbera wan da hinek pirsgirêk rûdinin min henin yani tenê di nav dewleta Kurda ne dewleta Kurda em dizanin ji berê da jî di dewleta Tirk a Kurda çend mil henin yani milê ku taybet em bêjin ê eskerî ev dibêje esir xwediyê dewletê em in hêzê wanê ku Kurd di nav foresta milekî hebûn yani dewleta kem da wan digotin xwediyê dewletê esas ê parezmanê esas em in di nav bîrokrasiya wî da milekî hebûn wî milê bîrokrasiyê digotin na ê ku we her dev hev ra bi rêva dibin vî sîstemê di parêzê didin meşandin yani hêla fikir da hêla meşrû da hêla raman da em in xwediyê vî dewletê esas em in hûn yani em dikarin bêjin hûn tetikçînin hûn ancak di warê pratikê da kar û barê em didin pêşiya we hûn wan dikarin bi rêva bibin yani di wir da ji ber ku dewletekî rû neniştiye dewletekî sîstema xwe em bêjin di warê hiqûqî da di warê siyasî da yani di van warana da nedaye rûniştin dibêje ev di nav saziya da tekilî çawa tê serrastkirin li gorî pîvanê dewletî yani bi cih nebûye herkes xwediyê dewletê dibînin û ji ber ku xwediyê dewletê dibînin hêz û yan jî em bê înisiyatîfa ku li ser navê dewletê kesê hete di ji berê xwe sujdar bikin êrişê wan bikin wan ceza bikin yani her rêbazê ceza bikin cezayê hiqûqî dibêjin ê siyasî dibêjin heta ê ku em bêjin mîna ev jî temê kiryarê wî yê ku heta tu bi her asta înfaza yani wî heqê jî di xwe da dibînin dewletekî wisa yani em bêjin hemû tiştê wî li bin goyê hevdûketî berova jî dimeşe di nav AKP da jî AKP bi xwe ji dest pêka ku hatî anha em bêjin şerîkê wî dawiyê MHP yani te çawa got bê 10 salê dawiyê mirov dikare bibêje piştê pêvajoya aşîtiya yekemîn qutbû pişta şerîkatî kirin ama di pêşiya wî de AKP bi gelek kesa ra şerîkatî kirin yani hetanê ciyekî hetanê ku ev kesê ku pêra şerîkatiyê dikin ji berjewendiyê wê ra bê îtiraz bêra daxwaz eger ku kar û xebat bike xizmet bike li gorî siyaseta wî bimeşe û destê wî xurt bike siyaseta wî pêş bixîne xurt bike pêra dimeşe eger ku demekî ji noktekî pêda dît wayê edê ew hêza ku pêra dimeşe yani jê par dixwaze
yan jî hewl dide ku bi xwe înisiyatîv bigire li hemberî wî bibe xwediyê seknekî wê demê dilê meze dike li hemberî wî operasyonekî dide dest pê kirin bawekî sujdar dikin di Tirkiyeyê de jî ji ber ku dewlet rû neniştî sazî rû neniştînin yani hemû tişt bi destê îxtidar ê desthilatdara tê meşandin toma bar dike divê ji filan kes veya filan hês ev kiryarê wan henin va xerabiya kiriye bana li hemberî berjewendiyê dewleta me li hemberî parastina dewleta me vana xeteriyê çê dikin kiryarê wan kiryarê ne başin wê demê piştgiriya civakê jî dike civak mesela civakekî zanan ne têne gîştiye napirsin yani nabêjin yani ev tiştana hebûn çima we van kesana re ev pasçirîgatî kirin çima hûn bi hevra meşiyan hetanê ku hûn bi hevra meşiyan berjewendiyê we bi hevra bûn we bi hevra dest dixist û bi hevra par dikin hûn bi hevra we dixwarin wê demê navbera we da pirsgirêk tune bû îro çima di civakî da tişta tune yani ev mekanîzma ku vatan millet Sakarya yani ala xwe pîroz dikin, sîrorê dewleta xwe pîroz dikin, hebûna dewleta xwe pîroz dikin, sed sal di mejiyê civakê de dayê rûniştin. Dema ku ev gotinana hatin bi kar anîn, ya jî ev hin ew wan pîroz, qewlê wan pîroz, eger ku bû mijar, wê demê di civaka Türk dilê meze dike, dibe şerîkê hemû xerabiyan, hinek tiştê ku napecirînin, qebûl nakin jî yani li dij der nakeve piştgiriya wî dike û pê re dimeşe. Yani ev Yani weke keriyê miya aynen wesa ye. çawa hat meşandin wilo diçe. Belê de ya ku ew da medît yani bi fetoyê ra ê ku ev kirin îxtidar hemû destkeftiyê wan birov dikare hem ê hundir da hem ê li derve yani ev imkanû derfet feto jê ra çêkir wî ew kar û xebata taybet ê dîplomasiyê wî meşand kadroyê wî hebûyê bürokrasiyê wî meşand di nava Tirkiyeyê de yani hetanê ku tam gîşt astekî bû qewet di noktayekî şûn va bana xwast wan pasîvize bikin yani bêtesîr bikin wana jî got na yani tu bi bendê me tu bi fedakariya me bi keda me tu hatî yani ne kadroyê tê hebû ne imkanê tê hebû ne hundir ne li der tu deyindarê me ye em şerîkê hevin wê demê tertîbekî wisa kûr û berfireh çêkir lê xist serî qetandin tu kesî negot tu çima serî diqetînî yani ev seriyê firyan ji bo çi firya Evan Veysî di rojevê de rojeva Tirkiyeyê de taybetî van roja mijara yeşîl tê nixweşkirin nekê te bîhîsiya yeşîl ne belê belê min bîstî yani di salê 1990 de ew komkujiyên Kurdistanê qetlîamên Kurdistanê çêbûn yani bi taybetî rola yeşîl û yê ku derdorên yeşîl yani yeşîl weke şexsekî divê merû nebînî weke zihniyetekî divê merû bibîne hin kes dibêjin yeşîl hê sax e nizanim telefonê rojnamedana kiriye axifiye ez bawer nakim ji ber ku eger yeşîl sax ve niha bûye nêzîkî heftê û sê sal heftê û çar salî lê belê zihniyet hêjiyan dike wisa diyar e ku van roja taybetî yani dewleta kûr em bêjin yan jî baskeke ji baskê dewleta kûr dixwaze wê mijarê hineke derxe pêş yani li gorî te arman çi ye çima di vê demê de bi taybetî ev dema ku tu zanî pêvajoyeke dimeşe di navbera Enqere û İmraliyê de em bêjin çima di vê demê de mijareke wilo cardin ketiye rojeva Tirkiyê arman çi ye gelo niha ez vîya pêşim yani ez di wê baweriyê de min yeşîl dijîm yani kesayetê wek em bêjin cem ersever û em bên wan kesê taybet ê ev îşana dikirin ji yeşîl pir daha pratik dikirin û dihatin zana ji hêla civakê de dihatin naskirin van kesana hatin kuştin û hatin zelal kirin jî yani vekirî hatin kuştin yeşîl eger ku bata kuştinê yani kesekî ev xwast taybetmendî wî hebû ke kuştina wî bata veşartin ez nedî baweriyê de
Yani keseki o Ne sanırım. kuştun belki buhacı belki meri beji yan belki Beli, sağ beji çavad beji. Lebeli beli, eğer sağ beji daha temenevi derdore hafte u se hafte u çare ha. beli yani çen care ne care ekemine de çen sala care tu mezer kin ülkeye ki de çapemenya Türkiye'de te yaşandın da beje yekli falan deveri hati girtin iddia ki o sahi yeşile yekli falan deri goten ki o sahati goten de beje yeşile falan kese gotin men diti yani nüçe o sahte belakırın ama a ija ne ki taybeti yani şıma taybeti yani ez geçmişim bir haberi da Adalet Bakanı Türkiye esas ne adalet bu yani İçişleri Bakanı bu da yani da debece ev telefona hanena ne yani kesek yuvasanla diye melikolin kiriye kesek bu bir hata telefona ya bu telefona saygı öz Türk kiriye de bir var da gotiye ez yeşilim me tespit kiriye de zindaneki vekili da açık cezaevi de ya. Zindaneki telefon hatiye telefonu saygı öz Türk kiriye ban peyamana vidanın kesek cikinin de bir tespit kirin. Ama de pişviya da mesaj eki hey. Yani lugurmu mesaj eki hey. Taybet mesaj çiye? Mesaj dveje çıma mesela mrov fikre çıma Rojavay Kurdistan'ı. Çıma Suriye. Çımalı Suriye yeşil. Yani ci ku hatani Yani dema telefon yeku telefoni xwedî giravî telefonê saygı Türkiye gotiye ejir Rojava ji Suriye telefon. beli wasa dveje gotiye ez Suriye digerim. Hatta ne anha em dizanin yani taybet ev kesi ji devleta Tirkiye kurra kar dikirin eğer ku pirsgirêkê wan hevana li aliyê Azerbaycanê, li aliyê Balkana, li aliyê Kafkasya ji ber ku dewleta Tirka Kurd li wî derê înisiyatîfa wan hene, tekiliyê wan hene, îmkan û derfetê wan hene, taybet van karê xwe qirêj, van kesayetê qirêj li ser Azerbaycanê û li ser aliyê Balkana û Kafkasya li wan dera bi cî dikin. Yani ev imkan û derfet doğruda çêkirinin. Cê ku ev çanda wana heyî ar û niştî çima di dervê vî çandê da bi perspektîfekî yeşil birin çûne kirin Sûriye. Yani qeliya cê ku dewleta Kurd, dewleta Tirk kesayetê xwe tetikçiyê xwe ku qirêj ê gemar lê vê çêrin edî ciyê wan nema wek Kıbrısê, wek Azerbaycanê, wek Arnavutluk û nizam Kıderê anî hatin birin çûn kirin Sûriye. Li gor min di wir da saygı Öztürk ev kesayetê ku tê behs kirin yani ji salê nodî vir ba bi xwe kesayetekî her çendê rojnamevan tê zanîn kesayetekî istihbaratçı ye. Devleta Tirk ve istihbarata Tirk mitêra taybet dixebite ev kesayeta. Yani nûçeyê wî tenê ne derheqê yeşil da wekî din jî nûçeyê wî yê ku wisa sansasyonel henin li gorî Yani rojevê. yani bi plan etdi. Ez dibêjim bi planı dixwazin peyam bidin yani ji Kurdan dibêjin yeşil yani di şexsiyeta yeşil da dibêje hişmendiya yeşil zihniyeta yeşil eva ku yeşil û kesayetê derbarî temsîl dikir ev zihniyeta hanêna dixwazin Rojavayê Kurdistanê da li hemberî we operasyonê çêkin amedekariyê xwe dikin hebûna we ya ku di Rojavayê Kurdistanê da qebûl nakin rê nadin yani Kurd di Rojavayê Kurdistanê da serpiyê xwe biskinin min peyam wisa xwe Tuzani Rojava weke parçeyeke girî ya pêvajoyê. Yani tê xwastin ku yani mesaj didin dibêjin heman zihniyeta yeşil ya salê 1990 dikare li Rojava jî li diş Kurda bê bikaranî yani mesajeke wilo didin. Bêguman tişteke wilo li Rojava biqewime weke parçeyeke pêvajoya ku li Bakurê Kurdistanê tê meşandin tê dîtin. Divê were wilo were dîtin. Çünkü serkeftina pêvajoya li Bakur bi Rojava ve girêdaye. Yani devleta Tirk bi tevayî armanca xwe nêrîna xwe dîqeta xwe kişandiye ser Rojava ji ber vê yekê ji ez bawer dikim mesajeke wilo ji Rojava xwastin bidin. Belli yani nizikayı ki ama peyam o safhan en azından yani bir işte tabi çapemenya Kurd yani siyaset medarı Kurd yani cevaka Kurd peyam halena yani çağa verikir ama yani demek ve Kurd zêde nixweş nakin bixabin lêvelê Tirk nixweş dikin armanca wan ew e. Yani dixwazin bi taybetî têxin rojevê yani ew torosên spî beyaz toros dibêjin ya û her wiha zihniyeta yeşil
وەکە مژارێکە ترسێ dixwazin bikin rojevê yani Kurd divê vê hineke nîqaş bikin lêbelî bi zanistî nîqaş bikin yani ne ku jê bitirsin ew zihniyeta salê 1990 êdî nikare li hember Kurda tişteke bi dest bixe Kurda wê tirsê zû da avêtiye êdî Kurd ne ji zihniyeta yeşîl ditirsin ne jî ji zihniyeta dewleta Kur ya Tirk ditirsin eval veysî em bi vê ve girêdayî hineke rewşa mijara pêvajoyê jî nîqaş bikin yani pêvajoya ku em bêjin ji sala par hate destpêkirin û niha dimeşe yani em bêjin hineke topal jî bimeşe dimeşe tu wî pêvajoyê çawa dibînî tu jî weke Kurdeke em bêjin li Ewropayê nikarî vegerî welatê xwe tu çawa dibînî Niha pêvajo di hêla pêkhateyê wî da yani rêbazê wî yê meşandinê da yan jî em bêjin meşa ku tê encamê wî yê ku pratik em gelê Kurd em dixwazin pratik bibînin yani tiştê ku li ber çav xuya dema ku me lê nêzêkir em pir pişta tişta ew heqîqet çi tê de heye çi tê xwastin wê çi biqewime em pir zêde bûna baldan min daha zêde em ê ku li ber çavê xwe dibînin em dixwazin li ser wî fikir pêş bixînin û em dixwazin di wir de jî hinek tiştê ku me tatmîn dikin dilê me xweş dikin ev tiştana derkevin pêş pirsgirêka Kurd pirsgirêkekî kûr e yani dema tu divê jî em dixwazin yani tu dixwazî bêjî bi piranî Kurd wilo dinêrin belê Kurd piraniya wan dixwazin piratîk dewleta Tirk îro rabin di warê hiqûqî da hin gava baweş di warê dîtibarî da li hemberî Kurda xwe neyan bikin dilê Kurda xweş bikin tenê bi gotinê ne hetanê bi gotinê xweş kiriye di emelê xwe da dilê Kurda xweş bikin hinek tiştê elemetê diya hinin yani mesela ew dewleta ku pir zêde eşk bû yani di gotinê xwe da xwe ner kir û li pişt wî jî em bêjin di meclîsê da komisyon ava kirin taybet ji li hemberî îmraliyê helwesta wan hetanê dibêjin hemberî Belêzî Öcalan hetanê dibêje eşk bû xwe ner nedikirin yani wisa tecrîdekî taybet dida meşandin hêjî dimeşe belê di şexsiyeta îmraliyê de aslında li hemberî Kurdan yani ev dida meşandin ev zihniyeta tecrîdê hejmendiya tecrîdê yani serokê we di destê me daye em serokê we çawa bixwazin em li hemberî wî dikarin muamele bikin yani bizanibin em li hemberî we jî dikarin muamele bikin ya şerekî psikolojîk bû şerekî taybet bû di wir da meclîsê da gava bitin komisyonekî çêkir baya aslında em piçûk dibîne ama gavekî pir mîhim yani direkt tu di vir da Belêzî Öcalan got wê di asta meclîsê da asta dewletê da meclîs û temsîliyeta dewletê da wê bi me re bibe muhatap em vî dixwaz ev muhatebiyeta hanêna çê bû ya bi serê xwe gavekî mezin yani em piçûk dibînin ama gavekî mezin wê komisyonê ji wê demê dest pê kir hetanê ana karê xebatê xwe meşandin bi saziya ra bi kesayetê ku derketinin pêş ra bi her du aliya ra bi aliyê Kurd ra jî bi aliyê Tirk ra jî bi gelek kesa ra hevdîtin çêkirin berhem tov kirin kî çi dibêjin kî çawa digirin dest kî çawa li vî mijarê de re rewş çi ye van tiştane hemû alî godar kirin em dawî mijar hat li asta ku wê biçin îmraliyê li wir hevdîtinekî çê bikin çê nekin yani ev hevdîtina han çê bibe çê nebe dewlet dîsa xwe hinekî girt û paş ve kişan yani em li hemberî kesayetekî me gotî serokê rêxserekî terorîstin me wisa hetanê îro pênasê kiriye di çavê civakê da me reş kiriye yani kiriye tablokî reş em ê li hemberî wî çawa ner bibin em ê çawa gav bibin dewleta Tirk çawa herin negîwî meclîsa Tirk çawa herin negîwî dordanekî xwe eş kir îqtidarê û em bêjin hinkî ji hesasiyetê ku dibêje hesasiyetê civakê civaka Tirk jî di wir da derketin pêş di wir da Bahçelî derket dîsa înisiyatîvekî girt got hûn vî karê dikin yani hûn serda nêzik dibin hûn piçûk deng nêzik dibin hûn vî berpirsiyarê dîne sermilê xwe birin hûn nayê sermilê xwe vî rêhanêna ez ê bi serê xwe înisiyatîv bikim bi du kesa bi sê kesa ez ê vî rêhanêna ve bikim piştî wî meclîs çê bû CHP di wir da xwe paş ve kişand yani CHP di wir da wextê ku xwe paş ve kişand gelek eşk hat rexnekirin di destpêka ewil da
بتایبەتی هەموو کووردا هەموو هێزێک کووردا بەردەرکی کووردا سیاسەتمەدارێک کووردا گوت CHP di statûkoya sed salî da be ısrarı bibî gava xwe ya hanêna tavra xwe ya ısrara sed salî hê diyar kir berdewam dimeşînin û pişta CHP yanê daxuyanî dat li hemberî van helwestana ku ona her çendî ku ji vê çûna İmraliyê mexwebek kişan dibin em piştgiriya pêvajoya aşîtiyê dikin em hîn di vê komisyona de kar û xebatê xwe dimeşînin em vê xebatê pêranin wisa beyanatê wan hatin destnîşankirin komisyon Yani tu çawa dibînî helwesta CHP ya ku nexwast biçe İmraliyê çima nexwast biçe İmraliyê mesela CHP yani sebep çi bû yani CHP em dikarin li gorî xwe yani li vê derê ez xwazim vêbêjim ew rexneyên te anî zimaniyê Kurdan ne di ciyê xwe da Rexnê Kurda ez bawerim di ciyê xwe danin yani di alî heye aliyê yek sedî sed ev rexneyê ku civaka Kurd siyasetmedarê Kurd pêşengê Kurd kirin evin yani CHP hîn jî di xeta statûkoya dewleta netew ev qasta hatî çêkirin ji wir naxwazin xwe ner bikin yani hîn imtiyaz dixwazin dibêjin em serdestin ev parlamenterekî wan di meclîsê da Bekirî gotu yani Birgül Aymal Güner derket kürsiyê destê xwe kursî dixist ku bişkênin got tişta ku hûn Kurd dixwazin dema pêvajoya çûyîn da wa 2013 da ku hûn dixwazin Kurd û Tirka têkin yek lebelê ku Kurd û Türk tûcar nabin yek em vî tişta alêna qebûl nakin ev daxwazê wê siyasî yan jî ê civakî yan jî ev ê însanî hûn wisa pênasî dikin her roj dînin ziman dibin viya da hûn dixwazin gelê Kurd Türk têkin di miletê wek hev vê tişta alêna em napejirînin em rê nadin zihniyeta wan hîna bayê yani ev rexneyê civaka Kurd madem ki uluye wê demê gelo yani mayîna CHP di komisyona parlamentoyê da ne bi armanca astengkirina serkeftina vê pêvajoyê yani ev wisa nabêjin Mala ez ji te dipirsim tu çawa dibînî ne ulu yani ez tam wisa naxwazim yani ez wisa nabînim CHP dixwazin yani CHP ne tenê îro hemû di Tirkiyeyê da dixwazin hinek tişta çareser bikin hinek tişta niqaş bikin hinek tişta pêşawan vekin ama pirsgirêk hev e kes nizane dewleta Tirk dewleta Kurd jî AKP jî MHP jî di nav da ji bo hemû beşê wî dibêjim hetanê ku derê em ê xwe ner bikin hetanê ku derê em bikaribin çareserîkî bidin navbera xwe Kurda qewlê navbera me û Kurda wê çi bibe sînorê me ku be ji wî ne piştrast ne diyarin yani di wan da pir zêde de mevcuda tevlîhevî heye em li hemberî Kurda ecêba em hinek tiştê ku îro em dibêjin mimkûnin em bidin Kurda wê Kurd ji wî bêhtir daxwaza bikin yana daxwazê xwe berfirehtir bikin Kemal Beysî yani helwesta CHP gelo merû wilo bibînin daha ne rast e mesela ew tiştê te got ew rexneyên Kurdan ez jî tevlî dibim min jî wilo rexne kiribû û hê jî CHP li ser wê xetî ye yani CHP li ser xeta eşkya Kemalizmê disekine lêbelê aliyekê din de CHP naxwaze xwe ji vê pêvajoyê dûr bixe jî çimkî CHP eğer xwe ji vê pêvajoyê dûr bixe ji komisyonê derkeve pişta xwe bide vê pêvajoyê wê demê bi giranî dengê xwe bi Kurdistanê wan da dike çimkî Kurdên ku yani Kurdên Bakurê Kurdistanê û her wiha li Tirkiyê jiyan dikin yê ku dengê xwe dane CHP piraniya wan jî piştgiriya vê pêvajoyê dikin yani dixwazin ev pêvajo ser bikeve ji ber vê yekê CHP ne dixwaze pişta xwe bide vê pêvajoyê ji komisyonê derkeve û ne jî dixwaze bi temamî ev xebat ser bikeve yani CHP dibêje em di nava komisyonê de bimînin qasê ku em bikaribin em astengiyê çêbikin nehêlin ji yani em ji xeta Kemalizmê tavîz nedin û ya din jî em di aliyekî de jî di nava komisyê de dema dimînin xwe ji Kurdan re hineke şîrîn nîşan dikin tu çi difikirî yani ez doğrudan tevlî te nabim birêz yek
gerekli merو لقاده مزه که مثلا در قاده دا تایبت کردستان دا یعنی امید متروپول ترکا دا تکیه جه پی و کردا چیه مثلا ما بقول ترکا حتی نتا 1017 بسیاست بشن یعنی ادزانم که تکیه کردا لهمبری جه پی نه کردستان دا نه متروپول ترکا دا تکیه آنقدر نباش پشکریه ناکن یعنی پر کیم سیاست مدار کرد ناوان دا هنن اما اصلا جواکی دا پشکریه CHP tonu. Bajarı Kürdistan'da CHP sedi çend dektirin yani. Yani CHP li Kurdistan'ı pişti AKP u Dem Parti partiya siyeme. Dengevi perkeme ez bavarım yani ciku sedi derdore devam karbine karbine. Yani böyle mezene ki ama yani sedi deh CHP de Kürdistan'da de karbine yani karbine. Hayır derdore sedi sezda dengal istine. Beli yani ya hecmareki perkeme. و کسایتی هنجی ایکود کردستان دا ابدنگی سری دهتی گرتنجی نش کردادیره. ادکارم بیشم جو بیروکراسیه جا اسکرا جو میمورا نظام جو چو کسایتی تایبت دیگه. یعنی جو جواکا کرد CHP yani seri penji Kurdistan da ne kadar denk duruyor. Bu her vaha heneki deverin dersin hene yani Kevin da tekiliye on bir CHP heneki cüzane juan dararıyor. yani dese hep başarı kumru olsa peyasem ke taybeti wan henen ez wan navejim yani dese başarı taybetni wan henen ez wan navejim ama geçti yani başarı Kurdistan eski bazı başarı başarı Kurdistan yani dersi ve Sivas'a ezirganı beli yani em basa dese başaradıkın de metropola da aynı tiştenin yani em bu fikrin divan hal başartını daviye da eku sero komariye da yani gotin emdengi xubidani Dem Partiye gotin emdengi xubidani bari Selahattin Demirtaş bi fermi bankirin dîsa Kurda yani dilê wan dest nedidan ku bidine û gelek Kurda jî nedane yani. Nexwastin bidine ji ber vî sedema hanena ez li werda hinekî cuda nêzik dibim a dinêna jî di mayîna wana ku di komisyonê da dixwazin bimînin yani CHP ez di wî baweriyê da min dixwazin hinekî tişt got dubare dibe dixwazin hinek tişt wer guherandin hinek çareserî çê bibe lebelê ev raporê wane ku çê kiribûn yani tiştê ku pir biçûk yani ne ku em bêjin diwarê fermî da tu rabe gelê Kurd nas bike tu zimanê Kurdî diwarê yasayî da anayasayî da tu nûjerîkî çêkin di anayasayî da tu biçî bikin li hemberî van tiştananin di binê wê ra yani hinkî daha ji ziman ra qadekî firêkirin civaka Kurd di siyasetê da hinkî daha xwe bikaribin bide xuya kirin ya ji diwarê çapemeniyê da hinekî daha azadî imkan û derpet çê bi taybet ji bo yani zimanê Kurdî li ser van tiştanana dixwazin rê bidin lejbiya wê da tir vîzyonekî wanê ku çareseriyê tune em jî baş dizanin ev tiştana kêm yani belkî jû hinekî yani vizyona AKP û MHP bêguman jiya CHP cudatir e. Belê yani têra çareseriya pirsgirêka Kurd nakin ev vîzyona wana heyî gerekî ji biya pêştir hinek tişt were hinek tiştê ku bala dibêjin em bidin Kurd pê razî bibin wê çareserî çê bibin jê gelek tiştê wan yani piçûk AKP kirinin yani zanîngeha da tu bêjê Kurdolojî bêjin tu di çapemeniyê da hinekî daha yani azadî ji zimanê Kurdî ra van tiştê piçûk jî em bê dibistana da wek zimanê Kurdî zimanê bejartî van tiştana henin ama ji bo pirsgirêka Kurd ji bo daxwazê Kurda bersivandinê yani van tiştana tiştê pir sivikin yani ew tiştê te bas kir merû weke makiyaj jî nikare bibîne ya yani weke makiyaj jî nîne CHP vizyona wî ya ku çareserkirina pirsgirêka Kurd di vê astê da ye yani belkî hinekî serviya da ama ji ya pir jî berfirehtir nin ne tenê ji bo CHP yani ew tiştên ku te got AKP gavavîtiye ewan hemû berû tov bikin nake weke makiyaj ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd te behsa Selahattin Demirtaş kir min jî destpêkê bas kir di hemû bernameyê Arwar TV'de em behsa Selahattin Demirtaş dikin mixabin Selahattin Demirtaş di zindanê de ye ji vir demek berê tu jî dizanî hate gotin ku were berdan heta Devlet Bahçeli got berdana Selahattin wê xêrê bîne yani ji derdorên AKP jî hinekê mesajê erînî hatin dayîn me hemiya got Selahattin wê bê berdan
لبلی نه بردان مقابلی وی لدش سلحتین دوزک دن وبو تو چه دبینی یعنی سلحتین گلو و دمک نزده ببردان آنجی بیاوی بچه حیا کنگی و زندانی دا بمینه Yani Selahaddin Berdanawi dema ku em bêjin biryarê ku Avrupayê hatin dayîn biryarê wî ye ewil aslında yani gerekî bata berdan. ye dadgeha mafê mirova Belê. Gerekî bata berdanê. Dema ku piştî wî nehat berdanê yani xuya bû ku Tayyip naxwaze Selahaddin were berdanê. Pişta gelek em bêjin di civakî danê ew jî ew gotina te tam rast e Tayyip naxwaze Selahattin bêberdan Tayyip naxwaze bê berdan ji ber ku wextê ku em yani bêjin alaka xwe bi hukukê tune Na Tayyip yani via sedi ki gerek hemû kes via baş bizanibin yani Tayyip Erdoğan Selahaddin siyasetmedarekî tê gihîştî bû zana bû xwedî însiyatif bû bi warîne ji ber wî xwast tasfiye bike yani li hemberî wî kesayetekî bi şexsê xwe bi rêbazê xwe kesayetî siyaset di dar dixist fikrî wî hebû ramanî wî hebû mesela Tayyip bi mêzet ki siyasetmedarê Kurd yani li gorî ku em bêjin perspektîfekî heye çerçevekî tê dayîn as siyasî dowir da siyasetê li gorî rêbazê ku hatî pêşkêşkirin li gorî wî siyasetê dimeşîne ji kesayeta xwe de pir zêde tişt naafirîne tevlî nake yani di dema ku Tayyip em bê birêz Osman Baydemîr û Ahmet Yıldırım û birêz Selahaddin bana daha inisiyatifli siyaset dimeşandin ji xwe da tişt tevlî siyasetê dikirin yani da afirandin ku herî zêde derket pêş bi inisiyatif bû berê Selahaddin bû yani ev jî ji kesayeta wî da hat yani wisa xwezaya wî da ev pêkhateyê wî hebûn warê siyasî da Tayyip teşhîr dikir hemû kiryarê wî hemû xirabiyê wî hemû tiştê wî ye ku ne baş ku li dijî berjewendiyê civakê ku li dijî exlaqê civakê ku li dijî pîvanê siyasetê van tiştana baş teşhîr dikir û ji bo wî Tayyip dît ku Selahaddin dikare textê wî hilbiweşîne. Tayyip 2015 di hilbijartina de Tayyip qenaeta wî li vir rûnişt. Yani ev kesa li derva be li dijî min siyasetê bike ez dikarim hespê xwe bibezînim. Tayyip ji wî royê vir ma got ez ê cezayî bikim û Tayyip avit hûn ku berê Selahaddin Demirtaş avit hûn dijî Recep Tayyip'e îro jî AKP jî gelek kes dixwazin dibêjin dewleta me dike zorê rewşa dike xeteriyê duwarê hukukî da vîzyona wî xirab dikin di nav AKP da rastî kesê ku bi samîmiyet dixwazin berê Selahaddin Demirtaş ne ku ji hezkirinê yani ji bo ku vî vîzyona Tirkiye întiva Tirkiye pir xirab dibe diye dixwazin bê berdan henin di MHP da jî henin ama Tayyip kesayetê wî naz dikin ji nêzva wî naz dikin însanekî hetanê ku tu bibêje di kiryarê xwe da bi înat û yani bi israr insaneke çinciye hetanê da wî bê sînorê kîna wî ji ber ku kîna wî hey dilê wî hemberî Selahaddin sar nabe û heta dilê wî sar nebe jî Selahaddin ber nade li gor min bi yek şertekî Tayyip rê dide Selahaddin wer berdan eger ku Selahaddin bêje temam ez siyasetê nakim ez derdikevim derba alaqam bi siyasetê tune ez roja ku derketim ya wek parêzerekî diçim parêzeriyê dikim û yan jî wek Kurdekî diçim mala xwe da rû dinim viya bêje bir güvence bide Tayyip dibi ku Tayyip yani kîna xwe ne edî bê temam vaya ji min re jî zirarê siyaseta min re jî zirarê fermo derkeve der yani li gor min hinek bazarî li ser ya jî hatî kirin bi Selahaddinê da peki avam reisî tu wekê em bêjin keseke ji nava civaka Kurd li Ewropa jiyan dike mesela hineke rexne hene derbarê Dem Partiyê de xeywetî ku Dem Partî jî sêren naxwaze Selahaddin derkeve çawa dibêjî yani Dem Partiye da ez wek kesayet ez dikarim henin yani kesayetê bû ji Selahaddin nerazî Selahaddin li derbabin nikarin însiyatif bikar bînin nikarin hespê xwe bibezînin yani kesayetê wisa ku li hemberî Selahaddin nerazîbûnê wan hemin nexwazin ez bawer dikim di nav Dem Partiye da jî henin Belli bi vandu qasê ez texmîn dikim
ji bo ku Selahattin ji zindanê dernekeve zêde bi bandor nînin. Na kar xewatekî taybet neda meşandin. Yani wek de partiyekî wek Dem Partiye Serhedîn siyasetmedarekî te bû siyasetmedarekî aktif bû. Dikaru pêşiya civakê bikira ji civakê ra bû bersiv ji siyasetê bi giştî ra dibû bersiv. Ev insana wisa neheqî pê ra tê kirin yani mirov dikaru li ser hinek tiştanê ama ji bo viya Dem Partiyê wek partiyekî dikaru xwe birêxistin bikira yani Tirkiye behecandin. Ama ez dixwazim vê bêjim yê ku naxwazin Selahattin derbikeve nava Dem Partiyê re hene lêbelê ew zêde bi bandor ninin. Yani ew nikarin bibin sebebê ku Selahattin ji zindanê dernekeve. Sedî sed ez o sabim yani kesenin viyajê tînin ziman yani dibêje Dem Partî jî dixwazin divê aliyê da taybet rewşa Serhedîna ku di zindanê da mayînê da eger ku Dem Partiyê mirov kare yek tişkî da rexne bikin mirov bêjin wek serokê rêxistinekî ê partiya we çima çalekî bi giştî bi gesê Çi lazim e nekirin. Belê ama dervekî da ev anlayışê ku dibêjin Dem Partî naxwazin veya di mayîna Serhedîna di zindanê da digirtîgehê da rolekî yan jî înisiyatîfekî Dem Partiyê heye ya tiştekî derve exlaq e tiştekî nerast e tiştekî wisa jî mümkün e teknik olarak jî mümkün e. Eval veysî dema me zêde nema zêde em neketin mijara Rojava di bernameyê pêş de jî em ê nixweş bikin. Em hinekî behsa rewşa diyasfora Kurd li Ewropa bikin. Tu zanî yani bi rastî ji salê 2000 ve li Ewropayê diyasforeke Kurd çêbû. Yani derê 2000 diyasfora Kurd tune bû li Ewropayê. Ji bo ku diyasfora hebe divê ew xwedî hin hêzan be. Yani beriya her tiştî hijmar girîng e. Bi hijmareke piçûk merû nikarin bêjin diyasfora çêbûye. Heya dawiya salê 1990 hejmara Kurdan li Ewropayê bi taybetî qasê ku merû bêjin diyasfora çêbû nebû. Ji 2000 ve hêdî merû dikarin bêjin diyasforaya heta di nava xebatê min yê borî de jî yê ku destpêkê behsa diyasfora Kurd kir got dî li Ewropa diyasfora Kurd hey yek ji wan jî ezim û niha dî rehet em dikarin bêjin li Ewropa diyasfora Kurd heye. Yani Kurd li Ewropayê bûye xwedî hêzeke diyasfora. Yani çi di aliyê hijmarê da be, çi jî di aliyê aborî da be, çi aliyê zanistî de be, Kurd bûye xwedî hêzeke û ji wê hêzê re jî merû dikarin bêjin diyasfora Kurd. Em jî di nav da me. Yani ez jî di nav da me, tu jî di nav dayî, em parçeyeke vê diyasforayê ne. Tu ji min zêdetir di nava gel dayî ez bawer dikim. Tu çawa dibînî nêzîkatiya Kurdên li Ewropayê diyasfora Kurd li Ewropayê li vê pêvajoya ku niha me lezekî berê behs kir li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye de meşe. Yani ez dikarim wisa bêjim ji nû yani Kurd baş dişopînin gelo yan jî napişopînin yan jî hêviyê xwe pidin yan jî pir bi hêvî ne dibêjin aha sibê wê tiştekî çêbe em ê çanteyê xwe bigirin biçin. Kurd ji nêz va baldarin ez wisa dibînim hemû kes dişopînin pir ji nêz va jî dişopînin û pêra baldarin jî çi dibe çi naqewimin. Diplomasiya Kurd a diasporayê mirov nikare bêje tune heye ama asta ku pêwîstî pê heye yan jî ev civaka ku 3 milyon 4 milyon kesin li diasporayê di diasporayê da wek miletekî bêdewlet ji miletê hemû miletê bi dewlet giştî berêxistin kiriye. Dema ku dixwaze dikare bi 100,000 kesa derxînin qada di zanîngeha da di hemû beşê jiyanê da di çapemeniyê da jî imkanû derpet hene bi milyona însanin sazî û dezgehê wan henin ê civakî yani 3 milyon zêdetir e. Merû niha dikarin bêjin diaspora Kurd tenê li welatên Yekîtiya Ewropayê 3 milyona zêdetir e. Belê yani civakekî wisa zindî wisa berêxistinkinî ama asta ku dîplomasiyê da diya di bersivîne tu bêjin na heye dîplomasî heye di parlamentoya Ewropayê de hema tu îro bêjin tu ji min baştir zanî ji ber ku deva kara bi fermî meşandiye
وی آلیه دا تو پر باش دزانه روسی اما ما مروف کار بیش ده همو دولت اروپا دا ده پارلمنت وان دا سیاست مدار کرد هنه وک دیپلمات کرد Yani کار de hemya da siyasetmedar Kürt evinci dost Kürda hene. بله هنن خبره خستن کردن اما Evet. تشتا کو ادوینم هندکی پرچه پرچه siyaset demeşandı. Ez wî wisa dibînim. Ev qers dikin, hinek kar û xebata qers dikin. Di aliyê din da jî yani Kurd di diasporayê da gerekî qeweta xwe gor me têke yek, hêzê xwe têke yek. Yani Kurdê hemû hêrê Kurdistanê, siyasetê hemû perçeyê Kurdistanê di asta berjewendiyê Kurda da, temsîliyeta Kurda da, bi destxistina mafê Kurda, nasandina Kurda, a civakî, a siyasî, a çandî da gerekî li Avrupayê hevbeş kar û xebat bike. Li gorî min pirsgirêka herî mezin ji bo Kurda, diaspora Kurd, yek jê kemasî herî mezin ez vîya dibînim. Herkes cuda cuda li gorî xwe dimeşîne. Li gorî hişmendiya xwe dimeşîne. Eger ku em Ev dibêjin ev heval veysi ev henekî normal nîne ji ber ku bi giştî Kürt zaten nebûne yek. Eğer em bibûna yek problemê me zû da dikaribûn çareser bibana. Heman parçebûn di nava diasporayê de jî normal e hebe. ev parçebûna hanêna di civakê da yan jî em bêjin di nav saziyê xwe yê ku girêdayê xwe di nav wan da baya hebe normal. Tu di nav saziyê xwe da taybet saziyê xwe yê termî da tu hişmendiya xwe bide meşandin siyaseta xwe li ser wî ava bike baş e. Ama di giştî da mesela em bêjin çima keneke temsîliyeta her çar perçeyê Kurdistanê nek. Çima keneke ji bo her çar perçeyê Kurdistanê stratejîkî saz nek. Çima vî strateji hanêna neke hevbeş û bi yek dest li ser navê Kurda, li ser navê diaspora Kurda di netewiyê yekbûyîn da vî siyasetê nedimeşandin. Yani vanakê masîle ez nabêjim bibin homojen wek hev bi aynî fikr û ramanê civakê birêxistin bike li hev bike bi hev re bimeşin. Herkes bi rengê xwe lêberê em dema ku em dibêjin em netewekînin, em milletekînin, em temsîliyeta wî milletê dikin, wê demê saziyekî meyê ku di ser vana hemûyan re hevin gerekî bikaribin rastî jî temsîliyeta civaka Kurd a her çar perçeyê Kurd bikin. Hevpar. Dibir da ez kêmasîkî dibînim. Kêmasî heye. Di Heval civakê veysi da jî kemasî pirin yani taybetî Arwar da demê borî de jî li ser mijarên diaspora em skirîn lêbelê van rojê pêşiya me da taybetî em ê ser bisekinin çi pirsgirêkên me yên diasporayê hene bi taybetî pirsan min işte ew bû ku nêrîna nêzîkatiya vê diaspora me li pêvajoya ku niha li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye dimeşe çi ye? belê tam ez vedgeriyam ser wir yani gel wek diaspora jî mirov dikare bêje wek hemû perçeyê Kurdistanê. Dişopînin lê mêzer dikin di serê wan da pirsêne. Pirs du da kilît dibin. Pirs ew e ku vekirî tiştê ku taybet di warê ku hêstê me tatbîn bikin em bi çavê xwe bibînin. Di wir da tişt tuneyê çima. Yani rexnê wan henin di serê wan da pirs henin û tevê rexnê xwe pirsê serê xwe jî dîsa ji vî pêvajoya hanêna tişt hêvî dikin. Divê ji wê çareserîkî çêbin li ev çareseriya hanêna çê bibin ev gavê werin abitin ecêba têra me bikin ya têra me nekin. Ne min got ya ji bo mînaqa CHP û pirsgirêka wî ya rêbazê wî ye ku çareserkirina pirsgirêka Kurd. Böyle. Yani diaspora dibêjin ecêba ev bi hişmendiya CHP yan jî bi hişmendiya Mehmet Uçum daxuyaniya xwe ya do bû di roj berê wê ez bawerim li Bursa Budanyayê di zanîngehê da daxuyaniyekî daye dibêje pirsgirêka Kurd a Bakurê Kurdistanê taybet mirov dikare bêje me hema çareser kiriye. Yani ev beşê ku çend xulîk berê me hejmar di kursiyê Kurdî hatî çêkirin, dersê Kurdî ê bijartî tê dayîn, TRT 6 hatî çêkirin, wisa lê mêzer dike dibêje pirsgirêka Kurd çareser biye. Îro di Kurdê diasporayê da ez bi Kurdan re axivim gelek jî axivim hemû kes tevliheviya wan dibir daye. Perspektîv vizyona dewleta Tirk a çareserkirinê dibir da çi ye?
حتی نه کوه خواه نر بکن و چه گاوا باوه و اف گاوه کوته آبتن داخوازه کرداج سیدی چند و ببرس بینه Yani جیب kasettu de zanî lora te nava diaspora Kurd te yên ku zêde baweriya xwe bi serkeftina vê pêvajoyê nayînin hene. yani edkarım bejim yani beri vakti despeki da gelek kesara vakti ku em dafa axirin qehili wantine بگو بیا خاپاندنه کی دمکی اما دما کو ترا ساله کی بهری نه او تشته کنه کی مگوتن هنک پراتیک پچوک پنجی گاوی پچوک پنجی Yani çekirina komisyonu, çekirina heyeti, çuyuna heyeti İmraliye. بله لسر وان تشتانا یان جه به مجلس اوامده کاری دکن یعنی دما کو وان تشتانا وقتی کو درکتن پیش دیوی نزیکای کسایه تا یان جه جواکی کو امپرا دو دستینه دو گوهره دویجه ام دوی باوریه دانن وی هنک تشت به شیکرن هنک گاو به آبتن لعب گاوانا وی پرسکره که چاره سر بکن نکن وی تیرا می بکن نکن ev gavana gavê mesela gelek jî ji wisa şîrovet kir bi van gavê piçûk ev van gavê piçûk bavêjin li gorî xwe bê me çareser kir me bixwazin li ser wî bixapînin yani me wî bi disignandinê ev têr rakin ama hêviyê wan henin dibêjin gav tê abitin hinek tiştê çêkirin heta lê ku derê di werda serê wan tê dihevin spas dibibersin Spas dikim heval veysi em gehiştin dawiya bernameyê xweş derbas bû pir tiştene meriv dikarin hêjî li ser bisekinin lêberê di bernameyê pêş da em ê baxin taybetî derbarê diaspora Kurd de derbarê tenzîmkirina diaspora Kurd de yani li Arwar TV de evekî me ûlo heye projeyekî me heye beş em ê rewşa diaspora Kurd nîqaş bikin yani hewce bi tenzîmkirineke baş ya diaspora Kurd heye yani karê diaspora Kurd li ser çend niga divê bêçêkirin. Nigê yekem aborî ye, aborî pir girîng e. Nigê duyem dîplomasî ye, nigê sêyem çand û huner e. Meriv dikarin pêva dirêj jî bikin. Di demê pêş de em ê li ser wan mijare jî biskinin. Spas dikim, heya careke din. Dawî da tiştekî tu bixwazî bêjî heye. Ez spas dikim belê tiştê ku edgarim bêjim tiştê ku me niqaş kir wisa wek serniçe em pêva girêdayê ma hinek serniçeyê me dem çêne bû em biketinê birov dikare pir daha kûr berfirehtir li ser bisekinin û ji bo min jî bernameyekî baş bû ez spas dikim ji bo te ji keda te û ji hemû şopînerê te re jî spas dikim silavê xwe dişînim mala te avan û bimînin xweşî re spas dikim hevalên hêja temaşevanên bi rûmet heya carekê din bimînin xweşî re silav